Berbijara Demokrat Hillary Clinton û berbijarê Komariyan Donald Trump serkeftin di hilbijartinên pêşwextên duhî Sêşembê yên nasyar bi Super Tuesday bi dest xistin. Hillary Clinton serkeftin li heft wîlayetan bi dest xist û hevberê wê yê Demokrat Bernie Sanders serkeftin li çar wîlayetan bi dest ve înand. Li aliyê Komariyan Donald Trump serkeftin li heft wîlayetan û Ted Cruz li sê wîlayetan bi dest xist û bi tenê yek wîlayet behra Marco Rubio yê Komarî bû. Hilbijartinên Super Tuesday giringtirîn êk e di hilbijartinên serokatiya Amerîka. Donald Trump pêngaveka dî berew destnîşankirina wî wekû berbijarê bi tenê yê Komariyan havêşt. Ez her aliyekî hembêz dikim û ez dizanim xelk wê haydarî vê çendê bin. Lê min bawerî heye ez yekgirtî xwazim û li demê hilbijartinên berahiyê bi dawî bên, ez wê hevdijiyê digel yek kes bikem, ew jî Hillary Clinton e. Senatorê wîlayeta Texas yê Komarî serkeftin li wîlayeta xwe û Oklahoma û Alaska bi dest xist û daxwaz ji berbijarên diyên Komarî kir yekgirtî bin ji ber ku kandîdkirina Donald Trump wêranî ye. Would be a disaster for Republicans. Wê bibîte wêranî bo Komariyan, bo parêzeran, bo tevaya welatî. Piştî vê şevê xebata me dê serkeftî û berdewam bîtin. Em wê serkeftinê bi ser Donald Trump de dest bixeyn. I love you Miami! Fermandarê wîlayeta Florîda Marco Rubio bi tenê serkeftin li wîlayeta Minnesota bi dest xist û soz da rêkê nedit ev welate bikevte destê fêlkeran de. And two weeks from tonight. Piştî du heftê din ji Florîda em ê peyameke ron û aşkere rabigihînin ku di nav partiya Lincoln û Reagan û serokatiya Amerîka de cihê artêstekî fêlker nabe. Piştî Donald Trump nexwestî rixne li komeleka tundrê ya Amerîkê bigirit, ew kevte ber rixneka tund ji layê rêberên komariyan di Kongresê Amerîka de. If a person wants to be the nominee of the Republican Party. Ger kesek bixwaze bibe kandîdê komariyan, nabe xwe veşêre yan helwest nebe. Divê her pirsek û komeleyeke tundrew red bike. Li aliyê Demokratan Super Tuesday rojeka giring bû bo Hillary Clinton ewa serkeftin li çendîn wîlayetên başûrê Amerîka bi dest xistin û li pêşiya berbijarên Demokrat e û di gotarekê de ronî êxiste ser cudaberiyên komariyan. It's clear tonight that the stakes in this election have never been higher. Niha eşkere ye ku di van hilbijartina de pirs çi caran hind giring nebûye û gutar çi caran hind nizim nebûyne. Hewlên dabeşkirina Amerîka di nêvbera me û wan de şaştiye û em rê nadeyn ev e çêbibît. Hevberê Clinton Senatorê Demokrat Bernie Sanders serkeftin li çar wîlayetan bi dest anî û ji wana wîlayeta wî Vermont û soza berdewamiya guherînan da. What I have said is that this campaign. Ev hilbijartin ne bi tenê bo diyarkirina serok e, ew bo pêkanîna şoreşeke siyasî ye, bo edaleta civakî û aborî û bo aştiyê ye. Emrîkiyan hevdem di gel dengdana di nav welatî de li çendîn welatên cîhanê boçûnên xwe diyar kirin. Ev zor girîng e ji ber ku mafê me yê dengdanê li dervî Amerîka heye û li vir li London jî mîna beşekê ji Amerîka. Piştî du heftiyan dengdana 15 Adarê li çendîn wîlayetên Amerîka wê bêne kirin ku berbijarê Demokrat û yek komariyan bo hilbijartinên serokatiya sala 2016 wê zêdetir bête xuyakirin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.